Silav bîneran ji war nûçeyên hunerî dihêne pêşkêşkirin. Piştî bi maweyekê dirêj li ser strangotinê û karên hunerî bêdeng bûy, stranbêj Salar nîtirîn klîpa xwe bi navê Warê Min belav diketin. Strana niya Salarî ya bi navê Warê Min ji peyvên Sîpan Seîd Bamer niya û muzîka Azad Bekirî ye û mîlûdiya wê jî ji layê Enes Îsmaîl ve hatiye dirustkirin. Navhatî di navaroka stranê de behsê ciwanî û siruştê her çar parçên Kurdistanê kiriye û di nav klîpê de çendîn dîmenên Kurdistanê nîşan dayne û ji aliyê Şivan Tahir ve hatiye wênekirin. Sîpan Ado jî bê karê montaja klîpê re bûye. Her dîsan strana Warê Min wek diyarî ji aliyê stranbêj Salarî ve bo kenalê War hatiye hinartin. Serbilindî çiyakên xwe Dicle û Forat in çavên te. 11 saliya vexerkirina salvegera helbestvan Selman Kovilî ji layê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî Hunerî li Duhok, Rêveberiya Çalakiyên Wêjeyê di rêwresmekî de bi amadebûna hejmareka zûra helbestvan û hunerdost û heval û kes û karên wî hate saxkirin, lê destpêka rêwresman jî de pêşangeheka wênaberhemên Kovilî hate vekirin. Fete ya hatî jê ra Xwedê ya dayê aha çi xuliyê bi serê xwe werkeyn. Elî can, Elûy mirîşk dizîn, navê wî kire Elû mirîşk. Elûy beran dizîn, navê wî kire Elû beran. Elû kefte xizîna paşayî, navê wî kire Elî can. Ev e têkistekê helbestvanê wexerkirî Selman Kuvilî ye ku evro di rêwresmekê de ji aliyê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li parêzgeha Duhokê, Rêveberiya Çalakiyên Wêjeyî 11 saliya wexerkirina wî hate saxkirin. Di rêwresman de gelek nivîskar û hevalên Kuvilî di ber hev bûn û bas li bîrewerî û berhemên wî dikirin. Gelek berhemê wî hatiye nivîsîn û dîwanê wî çap bûyne. Ev e hemî wekî dibêjin xizmeteke ku roşenbîrê me kirî û em neş bişên ku ewî diyawa zîndî bikeyn ew jî tiştekê gelekê ciwan û biha ye bête kirin. Şehîdbûna pêşmergekî kitêbeke pê ve şeqilin, bixwînin, bixwînin, pîroz dikin. Rêwresm bi vekirina pêşangeheka wêne û berhemên wî dest pê kir. Dîsan di çendîn peyvan de pesna jêhatin û wêrekiya xame û hizra helbestvanî hatine kirin ku ta niha helbest û berhemên wî ji aliyê xwendevana ve dihêne xwendin û li zankoyan jî lêkolîn li ser dihêne kirin. Wekî dibêjin xem û azarên vî xelkê hene, ev xelkê sade li ser cadê hemî ç'erê twî de berceste kirîne û gelek bergiriyê ji vî xelkî diketin, ji mafê twî diketin. Helbet jî ev helwîstê tenê bo nivîserekî tiştekê mezin in. Ev roja henê rojeka giring bû bi rastî jî her çende biha û qîmetê Selman Kubilî di rojeka wisa de nahête wekî dibêjin nahête beramber wê xizmeta wî pêşkêşî vî bajêrî kirî, pêşkêşî edebiyata kurdî kirî. Ev e jî kiça helbestvan Selman Kubilî ye. Her çende rojeka nexweş e bo wê, lê dibêjîtin Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî Bi saxkirina vê rojê dilxweşiyek li def wan peyda kireve. Rêveberiya Rewşenbîrî û Hunerî çek dilê me xweş kir. Bîra me careka dî nave bû. Me diyar kir ku ê kiştî Xwedê ji razî Selman Kuvilî nayête berzekirin. Çimkî Xwedan qelem bû, Xwedan helwêst bû. Xwedê ji razî em biçîkatiyê de elîmadîn her heş welatê xwe bikeyn û miletê xwe bikeyn û ne bavê min tenê bû. Yanî em wisa Xwedan kiribûn hevalê me bû. Çi car ji bîra me naçit. Selman Mihemed Silêman ku bi Selman Kovilî hatiye binavkirin, li sala 1953 li gundê Rostînkê hatiye ser dinyayê. Li jîngeheka hejar û kedkar de jiyaye. Li sala 1973 yekem helbesta xwe nivîsiye. Çendîn berhemên helbestê yên çapkirî hene. Pertûkên Cîvanokên Pîrhevya, Kêza Terecwan, Bîrhatinên rojên reş belav kirîne û li bîstê 12, 2003 çûye ber dilovaniya Xwedê. Abdullah Elî, War TV Duhok.